Platforma Jinan a 8 Adarê ya Îstanbulê amadekariya mîtînga 8 Adarê Roja Jinên Kedkarên Cîhanê pêk tîne. Platform bi duruşmeya Em ji bo azadiya xwe di berxwedanê de ne, li hemberî şer, krîz û tundiyê li kolana ne dê 3 Adarê li qada bazarê ya navçeya Bakırköyê dê mîtîngekê pêk bînin û bi rengên xwe qadê bixemlînin. Jin dê li hemberî hemû zextan û zagonên ku dijminê jinê ne xwestekên xwe li qada Bakırköyê biqîrin. Beriya mîtîngê ji jin dê saet 12an de li ber Marmara Forumê bicivin û saet 13an de ji li qada bazarê ya navçeya Bakırköyê dê kom bibin. Niha jin amadekariyên dawî yên mîtîngê pêk tînin û jin ji ber vê yekê ji kolan bi kolan digerin û belavokan belav dikin. Li aliyeke din di mîtîngê de jin dê balê bikişînin li ser rewşa Parlamentera Partiya Demokratîk a Gelan ya Colemêrgê Leyla Güven. Güven ku greva birçîbûnê da destpêkirin û niha li hemû zindanên Tirkiyê belav bûye û jin dê piştgiriya xwe ji bo van grevên birçîbûnê ji eşkere bikin. Endama Platforma 8 Adarê Sevgi Öztürk got ku em li navenda têkoşîna jinê ya Tirkiye Îstanbulê mîtîngekê li dar dixin û wiha got. Çavên hemû jinên li bajarên din jî li ser Stenbolê ye. Ji bo ku em li hemberî êrîşên li dijî mafên jinê rawestin, divê ku em bi rêxistin bin û bi hev re têkoşînê bi rê ve bibin. Divê ku em vê kombûnê bi awayekî herî serkeftî li dar bixin. Öztürk diyar kir ku 8 Adarê rojeke girîng e ku jin li hemberî her cure tundiyê sekna xwe nîşan didin û xwestekên xwe tînin zimên. Toplumsal eşitsizliklere karşı bize dayatılan Li hemberî newekheviya civakî û hemû terzên jiyanê yên ku li ser me tên sepandin, divê em hemû jin bi rengên xwe îsal jî li qadan bin. Ji ber vê yekê em hemû jinan vedixwînin kombûna ku di 3 Adarê de wê bê lidarxistin. Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.